Nevî min Hîva ye, Hîva Mihemed Elî ji Helincê me. Şer te dî YPK YPC me hebû. Şer li hember DAIŞan bû. Wan DAIŞan yanî xwest me bi teneyî kin. Te dî Tirkiye û çêkir nêv xwe de. Berê Cebhet Nasra bû. Piştre kir nêv li dobe nêv guhertin kirine DAIŞ. Te dî DAIŞ rû bi rû yanî pêş de hat. Hat 2014 15 14 2014 15 mehê nehon. Li vê derê şer giran bû. Rojane me dî milet jê derdikeve tê me got çi çi dibe got işte DAIŞ pêş de tê. Ê yanî ewna bi tangê xwe û bi sîlehê giran bûn ê me qilîşê me tenê hebû hevalan bi qilîşekî biçûk yardim dikir. Sîlehê me tev giran bi sivingê me hebû. Jî bi sivingê pê ve tiştekî me giran tune bû te dî. YPG YPG li wargo ber xwe dandin. Te dî yanî rojane ser me giran bû, giran kirin, giran kirin. Û hevala yanî ber xwe jî dand û hevalê me pir. Ez bi xwe min cilê birîndaran dişiştin. Xizmetî birîndaran dikir. Karî nêv milet dikir. Me karî xwe diqedand em diçûn komîn berê niha komîn derkevin ge me komîn ava dikirin. Em û hevalan bûn me dixwar wê derê de komîn ava dikirin. Me cilê birîndaran dişuştin, xwarinê birîndaran hazir dikir. Meselem ciyê wan tune bû me mal hazir dikirin cilê wan cî ji wan re çêdikir. Çikê mastî wan me çêdikirin. Walla min ez mam yanî em em her ku biterkin em jî herin yanî kê kî pişt hevalan bimîne. Heval bi tenê xwe ku tiştan bikin. Yanî însan li wan re tune bê heval hinekî hêzê xwe ji me digirin. Me jî hêzê xwe ji wan girt. Me hêzê xwe ji YPK YPC jî girt. Yanî em kê ku de herin. Me dît heval vir man em jî nêv wan de man. Me ji xwe bînê wan dît yanî. Walla ber derî te dî tangekî xwe ji wir de anîn hatin. Di saet şeşê sibê de yanî zû dew bû em saet şeşan de tê teqandin. 5:30 bû 6 bû xwe de. Em li cî me xwarin hazir dikir em sibehê te dî em sibê zû radibin xwarinê birîndar ji ber ku saet 12 lazim em teslîm bikin. Me xwarinê xwe em dike bi ser din me dî dobekê hevalan bang kir ew bû. Me dî zirmîniyekî pir mezin hat camê şiboka teqê bi ser me de hat nexwar. Me got çi çêbû hevalan got dernekevin got tangekî mezin tê kê xwe vir de fecirandê dihatin cî birîndar cî me. Ew dera cî ciwanan bû. Cî şervanê nebû, ê birîndara bû, ê me bû. Ew sazî gişkî em di haretekê de bûn. Yanî ew heta misteşfê em ê eskerî ser nîskî me bû. Gîl ber me bû. Ji wê de dihat elesa yanî ew kî xwe tê de biteqîne ê negişte hedefa xwe. Armanca xwe binanî cî. Hema xwe di nîvî derî de teqand. Hevala bang kir got tu zanî got birîndarê me û şehîdê me hene yanî hûn kanin derkevin. Ê endam gî derneketin. Ê em çend tê de mabûn em derneketin. Bes ez û xwişkê xwe tenê em hevalan re çûn. Em çûn me dî birîndar li erdê ne û tu zanî şehîd in û hema cam li erdê ne birîndar dorîne ser we caman e. Yanî yanî însan yanî kafir li ber vana misilman dibe. Birîndara binê hema danî ser caman e. Ne erd paqij nakin ew tiştek nekirine bin wan lê hema danîn erdê em çûn radikirin got rabin em kê malan paqij kin cî biguhêrine cî hevalan bike ew kin biguhêrine me rabû binyat çend binyat ser diştin wê rojane em saet minê şeşan derketin em pênc êvarê vegeriyan li nuxtê xwe û yanî gîb girî û gîb şewat û gîb êşik jî hê milekê şehîdan radikin hinekî birîndaran radikin Hinekî tedî şer giran bî. Ewno di wêle de êrîş dikin. Ê me vir de hevalan yanî çûn gîştine hema heval nîskî o Samûmeyê tedî bakur devî derî de hene Samûme. Heval çûn gîştine wê derkê ê me endamê asayîşê û hê ew ê herîmî bûn. Yanî wan got xwestin çi bikin qeypî biteqînin belkî ew bikin. Yanî heval li cebhe bişkê. Ewna di cebhe de êrîşê zêde bikin. Ê ne hevalê me nehiştin yanî hevalan bilaekis kir. Her çû heval yanî pêş ketin, her çûn hevalan hêz ji wan hêz girt. Yanî te dît me re me digot yanî em bi tenê man. Te dî me ew meqteeke çûk bajar da malê. Yanî kîjan saetê me re digot bajar ket û ket. Lê bes sozê YPG YPC me qewim bû. Hevalan soz dan xortan û keçikê me. Wextê wana soz dan te dî rêveberî ew seroketî jî ew ber kir. Got derkevin yanî bira miletê xwe. Ê hatin yanî yanî him xwe him kêfxweşî bû him girî bû. Wextê milet derbasî bû milet hat û te dî xwesî xweş bû yanî. Û te dî sozek dan li wir de sozê herî giran dan û em ê bajar bernadin û bernadin. Kêfxweşiyê xwe ku hevalên koran rizgar dikirin. Yanî îşîgê xwe ku me şehîdê xwe didan. Yanî çi me şehîd didan me digot ku me şehîdê xwe dan bira wana jî dîtiba bajar rizgar bûye. Yanî ew wan sozê wan pêk hatiye û bajar diye kêfxweşiya xwe wan jî dibe bir disa şehîd bibana. Yanî êşîk va bû. Kêfxweşî jî yanî tu po yek bibêje bajarê te rû bi rû rizgar dibe ye. Rû bi rû pêş dikeve ye. Em bi ser dikevine yanî te dî binê qilêşekî em bi qilêşekî bûn ewna bi tangan bûn. Li nikom li ber hember qilêşê me nikom bisekiniyan. Bijî û serkeft jî înşallah wê her der jî bînê Kobanê rizgar jî bibe. Bira Efrîn nebêje wela Efrînê me dare ye. Binê me digot Kobanê çûne. Efrîn bira bira Efrînê xwe ew ê xwe xwe bîne we bariya xwe bi xwe hebe. Bariyê me ne ti bi dewletan heye ne bi ti wan heye ne tehalif heye ne Amerîka ne Rûsyan ne bi ti dewletan tune. Hêzê me em me. Baweriya me em in. Ciwanê me ne, xort û keşkê me ne, YPG, YPG me ye. Erê lê wana jî pir piştgiriya me girt. Ne û nabana wê di wir roj DAIŞ pir hicûme me kira. Wana jî yanî tiştek çêdibû wana telefon xeber dida me, min li hevalan digot li filan cî re hicûm dikine, di filan cî re derbas dibine. Wa Tirkiye tedî hazir dikir, sînor gî di bin destê wan de bû. Pirî xwe di wê hêle re û derbas dikirin. Hêlû dirakirin. Ma tedî ber didan wan ban dikir yani digot di vê derê re erebî wan têne digot virane wana pir piştgiriya me girt. Îrada wan û hêza wan bû. Erdogan bi bin ket. Û Erdogan dû ji bin dikeve. Erdogan bira wer bibêje. Her ro digot Kobanî ket û ket. Ne. Binêre ez te re dibêjim qasî bilatekî ma. 75 însanan tê de man. 75 endam tê de man. Dî hevalan lê da lê da em çûn di mabêne me û Cizîrê vebû mabêne me û Gîderê venebû. Me lê da me gî jî vekir. Wê Serê Koniyê jî werga rizgar bibe, wê Efrîn jî bibe, wê Girê Spî jî bibe, wê her der jî bibin. Kobanî jî sob wê her derê me jî bibine. Her parçe jî wê her çar parçe jî wê rizgar bibin û her parçe jî wê yek bin her çar. Me gî xwînê xwe di vir de da em ê xwînê li her çar parçan jî bidin. Erdogan yanî tirs ketiye dê Erdogan xwe Erdogan vî digire. Ew Erdogan ji jinê tirsiye ku dizane hêz û qewetê jinê pir ku Erdogan jin digire. Erdogan çi yanî bira wer bike çi qas bike neke jî motalî kurmanc te. Yek ji me bimîne jî em nahêlin Erdogan bi ser keve. Yekî tenê hêzek bimîne. Bir kes ti xeman jî neke. Kurmanc giyake. Em piştê wan ewna pişta me ne em her çar parçe ji pişt hev dine. Kes birê nebêje filan çû nebê bilan çû. Bir ewna jî û çiqas werine girtin jî em ê bi hezaran bînê wan çê bikin. Em ê bi hezaran heyên. Ewna yekî me bigirin em bi hezar şûnê tije dikin. Bir ti carî nebêjin yek û du du filan darê. Em bira bike Erdogan ji tirs û xofa xwe dike. Erdogan ji çi dike? Erdogan ne ji keyfiyetê nî digire û ew dike. Tirs ketî hindirî wê û zanê rû bi rû tê dare ye. Rû bi rû xelas dibe ye loma nî dike. Erdogan yanî wehşiyatek xwe heye. Ma merî werga dike. Kî bi here binê çiqas dijminê çiqasî çiqasî pîs be çiqasî ew be ti carî nayê bi şevê de nagire. Ku tirs nekeve hindirî wî ma bi şevê de meran digire. Ku feelen tirs nede hindir de bi tişt nede hindir bi roje derkeve û bigire. Mana rojane li ser karê xwe ne. Çira bi şevê min ba dua wê dide bas xwîn dide ser malan darê malan de digire. Mana binêr Erdogan yanî çi kirin van dewlet parçe kirine kirine çar parça. Lê bes dilî me yek e. Destê me yek e, hêzê me yek e, hêlê me yek e, qewetê me yek e. Ber wana kirine çar parçe. Erdogan bi wehşiyetê xwe çi bike kê? Ew qas endam girtine ke çi jî bike? Mane tu xwe tirsek di hundirê Erdogan de heye. Erdogan mane xwe hîn tirsê xwe hîn xof di hundir de ye ku me digire. Xweşkê fiyatê meran digire. Wina tirs di hundir de heye. Erdogan bir wacî bike. Her çar parçe yek in. Ti carî jî sînoran em nas nakin. Li kîjan dewlate bê jî em ê rabin. Ew li bakur, başûr, rojhilat, rojava li her çar parçe jî kê dergehê bê em ê di wê dergehê de pişta hev de bigirin. Em pişta her derê ne. Ciwanê me jî ji dayikê me de jî ji bavê me de jî her kesî me de jî. Ji zarokê me yê heft sal de heya heftê sal jî em piştê hev de ne. Ti carî kes bi me nikane. Erê la yanî niha çiqas şer jî çêbe çi çêbe jî geres em yek ji me ji cî xwe neleqê. Bira ne em ne yek bileqin em pişta YPK YPC xwe bin em piştê hevalan bin. Em bi xwe parastinê xwe bikin. Yanî kê kê parastinê me bike. Erdogan her roj tehdîda na dil ser bajar min ti carî tehdîd ser me ranebine. Bira em nebêjin kê xwe xweş nebikin walla şer dûrî me ketê tehdîd ser me tune na walla. Rojane em tehdîd kirîne. Rojane li ser me derbe li me dixê. Tew li me naxwîne bi tedî li vê derê komkujiyek tu çû xweş li Helincê çêkirin. Yanî bê sûc û bê sebem bû. Wer qasa manetê xwe tu ji me tirsî te me ketî dirî te te hema bi avtaran ew rat ki ser me ne bi teyarê te û ne bi topê te û ne bi tangê te. Em li vê derê de bimînin. Hungoziya min jî ji miletê me heye bir kes şinê xwe neleqê. Negotin wela tişteke berî xwe bidin. Bakur ji me re ne ti pişta, başûr ji me re ne ti pişta, malê me re, pişta me re ne, dewletê me re, herê me re, axê me re, namûsa me re ne, pişta me re ne. Em li ti deran em nikarin xwe bi cî bikin. Ilim tu li her ser herî xwe dimînî. Yanî em tu yanî ew min ji milet heye ku çi çê dibû jî biro şerî nefsiyan çê biyan niha. Ne ku şer çê dibe. Tu dînî gamor di nêv me de hene însanî pîs hene xwîn hene dibên şer hîro çê dibe û hîro filan dibe û hîro ke di vir de êrîş bike. Na walla bira merî kesî guhdar neke. Bira merî bi xwe parastinê xwe bike. Em pişta hevalê xwe bana em nediketine vê merhelê jî. Em nedigihîştine vê ewê jî. Me wiqas xwîn û şehîd jî nedidand. Lê bes piştê xwe me da hevalan em çûn, me piştê xwe da hevalan em çûn. Der di zarokê xwe diçin başûr e, diçine Ewropayê, diçine Tirkiyê em çira? Me li vê derê xwe meîşetê we li vê derê jî dibe. Ka em ê tê de mayî kes ne ji kes em tiştek bûn. Nî ewa min ji miletê kes ne nerivin, neçin. Zarê xwe dernexin dewletan. Nebêjin em biçin başûr bi roj me re tişt bikin. Na walla. Em vê derê me hîro ji başûr me ewtir e. Cem me jî heye, şixulê vê derê jî heye, na xweşî bûye, her der jî bûye.